Lijneya Siyasî ya Yekitî û Goran dawî bi seredanên xwe ji bo layê aliyên Herêma Kurdistanê anî. Lê heta vê gavê nekariye seredana partî bike û partî yek ji pênc aliyên mezin li herêmê ye û aliyek girîng di pirsgirêkên siyasî yên niha li Herêma Kurdistanê ye. Endameke Lijneya Siyasî ya Yekitî û Goran bi NRT ragihand, ji 27 şeş bi awayek fermî daxwaza seredana xwe gihandine destê Mekteba Siyasî ya Partî. Lê endameke din yê vê lijneya hevpar dibêje, heta niha partî bersiva daxwazên wan nedaye. ئێمە چاوەڕێی وەڵامی پارتی ئەکەین، پارتی دیموکراتی کوردستان وەڵاممان بەنەوە سەردانی ئەوانیش ئەکەین، ئەگەر وەڵامیشان نەداینەوە هەر حیزبێکی تر مابوو سەردانی ئەوان ئەکەین، دواتر ئێمە ڕاپۆرتێک ئامادە ئەکەین لە سەرکردایەتی هاوبەش ئەخوێندرێتەوە، تاوتوێ ڕاپۆرتەکە ئەکرێ و کاتە سەرکردایەتی هاوبەش بڕیار ئەدا کە چی بکات. Di heyama 16 rojan de Lejneya Hevbeşa Goran û Yekitî seredana zêdetir ji sê aliyan kiriye û wekû bi xwe dibêjin, şiyane piştewaniya piraniya wan hizban ji lihevhatina navbeyna xwe bi dest bînin. Lejneya Siyasiya Goran û Yekitî bi seredankirina her du hizbên Ayende û Parta Parêzgaran dawî bi seredanên xwe anî. پاش دیراسەکردنی ناوەڕۆکی ئەو ڕێکەوتنە، بە دڵنیایەوە پشتگیری دەکەین، لەبەر ئەو ڕێکەوتنە ئەو خاڵانەی کە تێدایەتی هەموو لە بەرژەوەندی مللەتی کوردە، لە بەرژەوەندی تاکی ئەم کوردستانەیە، چونکە بەڕاستی ئەگەر ڕێکەوتنێکی وا نەکرایە کوردستان بەرەو عەقارێکی خراپتر ئەچوو. Beriya niha karbidestên partî gotibûn bi çi awayekê berhev nînin ku pêşwazî ji şanda hevpara Goran û Yekîtî bikin û berhev in bi tenê tenê digel wan bicivin. Lê duşembiya derbasbûyî paş wê yekê ku Lejneya Goran û Yekitî seredana Hewlêrê kirin, ragihandin, rayedarên partî gotine wan seredana aliyan bikin û paşanê em ê bersiva daxwaza we bidin.